Pêşangeha Pirtûkan ku salane li Stenbolê birêk û pêk dihat esaskirin di piroseya pandemiyê de piştî demeke dirêj li avahiya Mala Edebiyata vî bajarî dest pê kir. Weşanxaneyên Kurdî jî têda ji welatên ji hev cuda gelek weşanxane bi berhemên xwe yên kulturî û edebî di pêşangehê de cî girtin. Ana ji niv de em vegeriyan em dixwazin xwendewanê me bê hêdiyê jî tên ew jî bêriya me kiriye me jî bêriya wan kiriye kitêbê menê pirtûkê menê bi Kurdî em dîsê bi wan re şa dibin kengiya ew tên. Ji ber metirsiya vîrusa koronayê gelek weşanxane bi awayeke online beşdarî pêşangehê bûn. Tabii bizim için önemli. Özellikle Ji bo me pêşangehên wiha giring in. Çimkî em xwendevan li vir li gel nivîskar û weşangeran li ser edebiyata gelek welatan dikarin sohbet bikin û em bi hêsanî xwe digihînin her cûrê pirtûkan. yayıncılığın yani ben Pêşangeha Pirtûkan heta 18 îlonê bi gotûbêjên edebî dê berdewam bike. Roja dawî ya pêşangehê dengbêjên Kurd dê bernameyekê saz bikin. Erjanda, Kurdistan 24, Stenbol.